Rêzan Şêx Mûs, Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku li gel min e. Birêz Rêzan Dembaş, ev pêşveçûnên li ser erdê û bi taybetî nakokiya ku hatiye ragihandin, nakokiya navbera Rûsya û Tirkiya de çêbûyî derbarê rêya kontrolkirina Til Temrê û rêya Rotkoya bi M4 tê naskirin çawa tê xwendin û di heman demê de bo cara yekem Amerîka dubarebûna êrîşa Tirkiye bo ser Rojhilatê Çemê Feratê red kir û Rûsya jî hoşdarî da, got ku eger hev bê sedema serhildana DAIŞ'ê careke din. Dem baş. Bi rastî ev nakokiyeke hene di navbera dewletan de yê ku îro li Sûrî dijîn. Ew nakokî li ser berjewendiyê van dewletan bi xwe ne. Tewlo wilo jî bi rastiya ge bêhtirîn yek karê li ser bêjê Tirkî gelek gelek ketiye darî çavê xwe de û ew jî dixwazê yanî bi rengekî fera dagirkirineke mezin li bajarên Kurdî li Kurdistana Sûrî bike. Ew dagirkirin nema tê qebûlkirin bi rastî heta ji Amerîka jî û ne ji Rûsya de jî. Ev dagirkirin keta roleke dî, keta warekî dî de. Ev rengê şer yê ku îro li van navça dibê, ev bûa rengekî gelek xirab nexasim ji aliyê van hêzên çekdar, van van hêzên çekdar yê ku li ser opozisyonê tên nasîn. Ew rolek gelek xirab di wan herêman de dileyîzin heta digihê dereca tethîr el-irqî û ev tişt nayê qebûlkirin ji civaka navnetewî bi tevayî. Ev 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 çekdarên yê ku opozisyonê yê ku bêhtirîn piştgêriya wê Tirk dikin, yê ku wan didê pêşiya xwe, mebest jê bêhtirîn wan ji herêmên Idlibê û ji herêmên yê ku baz dane ji şer ji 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 Deraa û ji Idlibê û ji Ghûta û hatina şer li bajarên Kurdî dikin. Ev bi rastî ev dibe sedemeke mezin ji nakokiya di navbera dewleta bi xwe de. Ev yanî bi rastî jî kê tiştekî gelekî xirab a. Yanî çilo ev çekdarên yê ku li dibabatê dibe dewletek dagirker siwar bê û werê li miletê xwe bixê, ti carî ew ti nikarê ti nava lê bikê xeyrî navê teroristê. Ev tiştekî barê barê Tirka bi xwe giran dike. Ev tiştekî ku bêhtirîn nakokiya di nav dewletan de çêdike. Va ez bawer dikim yanî ev nakokî wê hê jî berdewam bin, nexasim etmaê dewleta Tirkî bi rengekî yanî yanî hovane tê nasîn di van herêman de. Baş e birêz Rêzan, derencamên van nakokên ku te amaje bi wa kir li ser Kurdan, navçeyên Kurdî çi ne heta niha çi bandor lê kirine? Tişta giring ew bû yanî di di riya serdana Serokê Tirkiyê Erdogan çû Amerîka tevlû hemû ew berpirsên Tirka dida nasîn ew serdan gelkî serkeftî bû gelkî pêwist bû goş çûna wî re bes didê xuyanîkirin tê diyarkirin tiştek bi ser nexist. Û ew ti encam di wê serdanê de nehate biserxistin. Ev yek. Ya di dua jî piraniya yanî dewletên nav yanî Rûsya jî heke Amerîka û dewletên Ewropî bi tevayî dextek mezin li Tirka dikin ki ji van navça derkeve û xeyrî wilo jî karibe van çekdarê xwe ji wan navça derxê ji ber Bi rastî Tirk ne bi tenê wek dewletek dagirker tê nasîn, ji ber dewletê dagirker hin erkê wan hene di van di dagirkirina welatan de yan dagirkirina di navçan de. Lê ev dewlet bi rengekî hovane derbas dibe. Ev jî bandorek xerab e. Bes ez bawer dikim di pêşerojê de wê ev nakokî bigine estekê, wê nema were qebûlkirin bi carekê ji nav civaka navnetewî û wê bextek mezin li Tirka were kirin ge ge êdî ge çareserîk ji vê ji vê karê hovane re were dîtin. Baş e birêz Rêzan, ev nakokî yê ku te behs kir ku wê bi dawî werin. Em karin bêjin ev nakokiyên niha navbera Rûsya û Tirkiye de destpêka wan nakokiyên ku tu behs dikê ku pêwîst e çareseriyek ji rewşê re were dîtin. Ez dibêjim. Belkî yanî ne wê estê hay gelkî mezin bê di yanî ew nêzîk de ez bawer dikim wê çareserî jê re werê kirin lê yanî bi tenê ne bi tenê ev nakokiyê ku hene di navbera Tirkiya û Rûsya yan neqaba Tirkiya û Amerîka de bi tenê ser herêmên Kurdî ne. Berî wê jî gelek nakokî di nav wa bi xwe bi xwe de hene di mijara mijarê wa de ye di mijarê her yekî bercewendiyê wa weke destpêkê me got li ser Sûrî. Ez dibêjim belkî jî ev kar û ev tiştê ku niha dibin di hundirê Sûrî de tê xwestin çareseriyek bi tevayî ji rewşa Sûrî re werê dîtin ne bi tenê di ji bo herêmên Kurdî. Ji ber tê xuyanîkirin rola ku Tirk dileyîst ji destpêka şoreşa Sûrî ta niha rolek bi tenê Mebest jî ew bû ku bêhtir karibe bercewendiyê xwe di Sûrî de pêk bênê û ev jî bi rengekî xerab hate meyzandin. Ji ber ewan bi wê rolê leyîst ya ku hemû çekdarên opozisyonê ji hemû bajarên Sûrî kişandin û li hundirê Idlibê de civandin û ji wê dê de berê wan nebadana Şamê wek paytext ya ku diriya wê re wê Sûrî rizgar be, diriya wê re wê Sûriyek nû werê avakirin, ne berê van çekdara daya herêmên Kurdî û miletê Kurd tê de qir dike yan jî wan bajarên û bajarokê Kurdistanê tê de dagirker dike. Ev jî yanî dê nasîn bi rastî Tirk rola wê ji roja yekemîn de Wextê ku ew sozên mezin didan gehijmara penabera bibe wilqas em ê vî karî bikin lê didê xuyanîkirin yanî di bin tawlê de di bin masê de gelek tişt hene di navbera dewleta Tirk û rejîma Sûrî de yan jî kê ya ku dihêlê bêhtirîn ku bandorek zirarek mezin bigihênê heta opozisyonê û berê opozisyonê ji rewşa Sûrî bi tevayî biguherê berê wa bidê Bi rengekî dî tê îro nasîn ev ev çekdarên opozisyonê û û piştgêriya wê wek îtîlafa muarada ya ku dike ew rengekî gelek nîgatîf li opozisyonê vegeriha û wilo jî li dewleta Tirk vegeriha. Baş e birêz Rêzan ez dixwazim tiştovekê ji vê çendê re bike îro cêgirê wezîrê dervê Rûsya dibêje derbarê bîrên petrolê neftê yên Rojhilatê Çemê Feratê ku niha di bin destê Amerîka de ne Amerîka dest daniye ser gotûbêjî navbera Rûsya û Amerîka de taybet bi bîrên petrolê hene. Tê watê ku eger heye di pêşerojê de Amerîka bi yekcarî vekişê ew bîrên petrolê bo Rûsya werine radestkirin. Ez nizanim ji ber bi rastî çi qasî te yanî di hundirê di rewşa Sûrî bi tevayî de nema kes dizanê yanî nema kes karê tewequata bike bi rastî mixabin em yek karê vê bibêjê ji ber bi rastî tiştê giçê dibin di hundirê Sûrî bi tevayî de tiştin ne bi bala kesekî de ne. Ji ber bi rastî yanî em dizanin Amerîka tim û tim diyar dike hişkere dibêje yê min hebûna wê di Sûrî de ji ber bercewendiyê wê ne û hemû dewletê din jî ke îro li Sûrî dimênin ji bo bercewendiyê xwe lê ev nakokî ez bawer nakim di pêşerojê de ti nakokî derkevin di navbera Sûrî Amerîka û Rûsya de ji bo bîrê petrolê ji ber wek hişkere dikin yanî ev bîrê petrolê mebesta wa jê ew e wek Amerîkî dibêjin Naxwazin ke bikeve bin destê DAIŞ de yan jî ke perê wa bikeve bin destê DAIŞ de ez bawer dikim ev bi tenê. Pirsa min ew bû. Bêjer gotûbêjî her du hene di navbera Rûsya û Amerîka de. Dijim eger heye ku Amerîka bîrên petrolê bi azadane li gorî rêkeftinê radestî Rûsya bike. Ez ez nizanim bi rastî car dî ez dibêjim yanî ev nakê nayê çî nayê wê watê ge yek karibê teweqe bike di pêşerojê de çi çê dibe yan texmîn bike lê ez bahwer nakim Amerîka wilo hesanî ez bahwer nakim betrolê bîrê betrolê radestî Rûsa bike ji ber bercewendiyê wê tê de hene ji ber vê jî ez ji ber yanî ji Dêrezorê heta Rimêlan yanî Yanî gelek petrol di erda Sûrî de heye û ew petrol jî kê ku werê istismarkirin bi rengekî xurt wê fêda wan tê de hebe bi rastî Amerîkî û yanî wê ji ber vê jî ez bawer nakim wek yanî di pêşerojê de wan radestî wê bike illa di çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re yan jî kê çareseriyek ji bo rewşa herêmên Kurdistana Sûrî de. Baş e birêz Rêzan Doza Kurdî piştî derbasbûna veqa pêşveçûnên ser erdê rewşa ku niha li ser erdê heye Doza Kurdî diketiye çi qonaxê de? Rastî rewşa kurdî ez bawer dikim yanî di alîn wên xerab jî hene û alîn wên baş jî hene. Îro rewşa kurdî wek pirsa kurdî bû pirsek navnetewî û guhdanek navnetewî ji pirsa kurdî û ji miletê kurd re gelekî xurt heye û ev jî tiştekî gelek baş e ji ber yanî cara yekemîn dewlet û dewletê alemê bi tevayî li pirsa kurdî guhdar derdikevin û didin Nasîn jî kir û pirsek kurdî li Sûrî heye û gelek gelek kurd Sûrî de heye. Giring e di Sûrî de çareseriyek siyasî ji vê pirsê re were kirin û ev berdewamkirina van nakokiya û va şera di hundirê Sûrî de bêyî ku çareseriyek siyasî ji bo pirsa netewî kurdî re were kirin wê tim ev nakokî wê bimên û ev sîra wê bimênê. Ev ji alîkî ve bi rastî gelek baş e ji ber yanî pirsa kurdî bû pirsek navnetewî. Ev tiştek gelek pozîtîf lê tê meyzandin, başbûn lê tê meyzandin. Tev li wilo jî mixabin tiştên gelek xerab jî hene. Îro Efrîn îro di destê dagirkerên Tirk de ne û di destê wan wan çekdarê yê ku baz dane ji Xûtayê û Efrî Der'ayê hatine dest dayîne ser wên herêmê yan jî kê Serêkaniyê yan ewan yanî ew kutbûna herêmên kurdî ji hevdû ji ji Efrîn heta Kobanê ji Kobanê heta Cezîrê ev kutbûn jî gelek rolek xerab e ez bawer dikim hemû jî wê demkî bin wê ne bi timametî bê. Pirsa kurdî yanî îro wextê gava rejîm behs dike giring e çareseriyek jê re kirin wextê Rûsya dextê dike. Ez bawer dikim di dema pêş de wê pirsa kurdî çareseriyek baş wê jê re were kirin, rolek baş wê jê re were dîtin. Ez bi hêviyê min gelek mezin hene ji bo pirsa kurdî wê illa çareseriyek jê re were kirin di demeke nêzîk de. Ev li ser kê disekine bêhtirîn li ser tevgera siyasî kurdî disekine ya ku karibe wê rolê baş bilîzê ku karibe pirsa kurdî bêhtir di vê qonaxa ku alem miqate guhdanekê li pirsa kurdî sûrî dike, tevgera siyasî kurdî jî divê wan nakokiyê xwe kêm bikin, wan nakokiyê xwe xurt hindik bikin, bigihine hevdu karibin çareseriyek siyasî ji tevgera siyasî kurdî bi tevayî re were danîn û ev bêhtirîn yanî bar dikeve ser PYD'ê de ku ew bi vê van van bi erkê xwe re bê ji ber bi rastî di sê tiştin gelek giring hene PYD'ê ginekê wê ev şer wê tim berdewam bê yanî yek ji van hicetê hicetê ku dewleta Tirk dike girêdana PYD'ê bi PKK'ê ve û ev jî kê dibe sedemek ya ku vaqan şera ji Efrînê heta îro jî Van şera berdewam e. Gelo çima heta niha PYD vê vê gavê neavêje û vê biryarê nastênê ya ku bibe sedemek ji levhatineke kurdî re jî kê û bibe sedemek ku nema tirk karibe zêdegaviya li herêmên Kurdistanê bike. Ev yek. Ya di dua jî biryara siyasî kurdî giring e bêhtir bercewendiyê pirsa kurdî sûrî, bercewendiyê Kurdistana sûrî bibe werê yanî bibe sedemek ya ku yek ji bo wê levhatinê bike. Ev ev tiştekî gelek gelek giring e. Biryara çarenûs ya miletê Kurd di destê partîkê de be û ew bi hezara xortê Kurd bide kuştin ji bo bercewendiyê xwe yê partiyetê bimeşêne bi rastî ev rolek dihate dê dîtin jî kê gelek zirarek li miletê Kurd dike. Ez bawer dikim Amerîkî jî û Rûsî jî kê hewla daneke mezin dikin ku Kurda ser hev de bidinê de û di dema pêş de wê gavin baş werin avêtin. Baş e, gelek spas ji bo wî birêz Rêzan Şêxmûs Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku li gel min bû. Gelek spas.